Lê sala 2004 an ve xişteya pêdana mûçeyê fermanberan bûye nûçeyê bi lezgîn û giringê kanalên ragihandinê. Di niha jî de mujûle xişteya pêdana elektrîkê jî dibe nûçeyê lezgîn. Piştî nêzî 10 salan ji sozên corbicorên berpirsan ji bo çareserkirina arîşeyên elektrîkê, ne tenê ew arîşeye çareser nebûye, belku piştî çend rojan ji bê elektrîkê nûçeyekê giringê destpêka vê hefteya medyayan asayîbûna pêdana karebê bû. Asayîbûn jî pêk hatibû ji dabînkirina rojanaya 8 ji bo 9 demjimêrên elektrîka niştîmanî bi welatiyan. Sala 2006an soza wê yekê hatibû dan ku bo sala 2008ê arîşeya elektrîkê çareser dibe. Lê ji bo sala 2008an hikûmeta Herêmê tenê şiya berhemanîna rêjeya 400 megawatên elektrîkê hebû. Sala 2012 behsa wê yekê dihate kirin herêm di dabînkirina elektrîka 24 demjimêrî nêzîk bûye. Lê niha piştî derbasbûna 4 salan tenê 2200 megawatên elektrîka tên berhemanîn û soza wê yekê ji dê te dan ku rojane 8 ji bo 9 demjimêrên elektrîkê ji bo welatiyan bên dabînkirin. Herêma Kurdistanê di niha de xwedî 8 wêzgehên giringên berhemanîna elektrîkê ku di şiyan de heye. 6000 megawatên elektrîkê berhem bîne. Lê pirsyar ew e, boçî nema kare vê rêjeya elektrîkê berhem biînît. Bersiveka destpêkî ji bo vê pirsyarê ew e, gaza siruştî beşê hemû wêzgehan naket û herwiha gazwayîla pêtivî jî ji bo wêzgehan nayê dabînkirin. Lê di demekî de herêm xwedî yedekekê zorê gaza siruştiye bi taybetî jî bi hebûna zeviyên gaza siruştiya Çemçemal, boçî dibe hikûmeta herêmê arîşeya dabînkirina gazê hebe ji bo wêzgehên berhemanîna karebê. Sala 2007 kompanya Dana Gaz girêbestek digel hikûmeta herêmê dikir ji bo berhemanîna gaza siruştî li Çemçemal û Qadir Kerem. Heman kompanya sala 2009 projeyê dirustkirina bajarekê gazê li Çemçemal pêşkêş kir ku têçûna projeyê 6 milyar dolar bû. Li gor projeyê, ji bilî wê yekê Herêma Kurdistanê dikarî salana dahatekê zor ji şandina gaza siruştî dest bikeve, belku beşek ji projeyê jî pêk hatibû ji berhemanîna 3000 megawatên elektrîkê. Her wisa eger proje hatiba bicîkirin, ji bilî wê rêjeya elektrîkê ku proje berhem diînî, wê niha bê tu arîşeyek dikarî rêjeya gaza siruştiya pêtivî ji bo hemû wêzgehan dabîn bike û salane jî pêwîst nebû sedan milyon dolar ji bo dabînkirina gazwayîlê ji bo wêzgehan bi heder bête dan. Weke Aştî Hewramî, ber ji demekî gotî di piştî sala 2009 ve 20 milyar dolar ji bo dabînkirina şewatê û wêzgehên elektrîkê xeric kirine. Ji bilî projeyê bajarê gaza Çemçemal dema 9 mehan dibe wêzgeheke mezina berhemanîna elektrîkê li nêzîk parzîngeha Bazyan hatiye durustkirin ku her niha jî şiyana berhemanîna 500 megawatan heye. Hikûmet heya niha berhev nîne li wî binepalî ve li parzîngeha Bazyan ve gazwayîla pêtivî ji bo wêzgehên berhemanîna elektrîka Bazyan dabîn bike. Lê her li parzîngeha Bazyan ve gazwayîl ji bo wêzgeheke berhemanîna elektrîkê li Duhok tê dabînkirin. Di nada pirsyara beşek ji welatiyan ew e, çima hikûmeta herêmê rê neda projeyê bajarê gaza Çemçemal bê bicîkirin. Yan boçî, hikûmet rê nadet li wî binpalî ve parzîngeha Bazyan li gazwayîla pêtivî ji bo wêzgeha berhemanîna elektrîka Bazyan dabîn biket ku heya radeyekê zor arîşeya elektrîka Silêmanê û derdûra wê tê çareserkirin. Her wisa besek ji welatiyan pirsyara wê yekê ji Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê heye ku hem beşdar e di hikûmetê de û hem di kiryar jî de li Çemçemal û Bazyan de deselatdar e. Boçî yeketî pestoyên pêtivî nexistine ser hikûmetê. Ji bo bicîkirina projeyê bajarê gaza Çemçemal yan boçî di niha de yeketî fişaran naxe ser hikûmetê ji bo dabînkirina şewatê ji bo wêzgeha berhemanîna elektrîka Bazyan.